Temaşevanên birêz li ser vê mijarê jî me mîvandariya birêz Goman Hisên çalakvanê siyasî û endamê El Partî kiriye. Birêz Goman dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Pirsa min ya yekem ew e sedem çi ye ku PYD her kesekî Efrînî vedigere ser mal û milkên xwe bi çete yan jî bi nandoz yan jî bi xayîn bi nav dike? Çi kesê vegerê ser erda xwe ew cihê rêz û hurmetê ye û em palpiştê vegera her kesî ne. Û PYD va bi karanîna bike dijî vîn û hebûn û îradeya û pêşeroja miletê Kurd radiwestê. Veger ev kesê ku ana vedigerin em tev wa yanî dişecihênin û em ji wan dibêjin vegerin û bila ne di warê tekane de bê li ser mistewa radeya çar, pênc, şeş, deh, sed kesî bê gerek ew kamp vebê û ew miletê hanê tev berê xwe bidê devera xwe û vegerê û ew kesê ku dibêjin em qebûl jî dikin ê ku dever kirine bin destê xwe de divê va meselê hanê bi rêkûpêk xelkê vegerin ser malê wa û ser milkê wa û bikaranînê ku kirêtî ku kirine di heqê wana de rakin wê çaxê em ê bêjin wela muadele ji her du aliyê xwe ve pêk. Belê. Baş e birêz Goman, yanî PYD çima ji vegera malbatên Efrînî bêzar e? Niha jî di nûçeya me de jî hat, ew welatiyê bi temen alîgirên PYD nûçeyên yan jî malperên ser bi PYD ve Nûçeyên dûr ji rastiyê belav dikin û dibêjin ku her kesî vedigere tê girtin û revandin. Ew kalemêr, ew welatiyê bi temen jî wekû nimûne anîbûn. Piştre ew welatiyê bi temen derket got, Nûçeya girtina min ne rast e, ez li mala xwe me, her wiha banga vegerê kir. Yanî PYD çima bêzar e ji vegera malbatên Efrînê re, PYD çi siyasetekê dimeşîne? Ger ku PYD û xeyrî PYD çi kesekê ku bibînê ev vegera hanê astengiya ji berjewendî û siyasatê ware dike gereke miletê Kurd û hebûna wî ser erdê wî yê dîrokî nekê daçekek ji bo xatirê projeyê xwe yê siyasî. Vegera xelkê girîng e û divê em xelkê tevî bajon bi tîcahê vegerin û ê ku naxwazin miletê Kurd vegerê ser devera xwe baweriya min de wê nikaribe pêşerojê de tiştekî baş û giring û cespandî di destûra Sûriya paşerojê de ji bo miletê Kurd pêk bîne. Heta ku ev pêla vegerê berdewam bike û her kesekî derbeder û koçberkirî vegere ser mal û milkên xwe. Bê di pirsa te dubare kir kelema xwe ne. Divê çi were kirin heta ku ev pêl berdewam bike û her kesekî derbeder ji malê xwe derketî vegere ser mal û milkên xwe çi li Efrînê be, çi li Serêkaniyê be, çi li Kobanê, çi li her deverekê be. Belê ev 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 di alî ye ev pirsa te. Yek, divê ev kesê ku îro xwe bînin şirîkê me di welêt de û girê û bi ser Tirkî ve gereke vê mesela hanê derî vekin û bêjine xelkê vegerin û astengiya çênekin. Bilmuqabil em jî miletê xwe teşcî bikin vegerin erdê xwe bi bi garantoriyekî ku ev miletê ev vegerê ser mal û milkê xwe bê bê tehde û bê eza û û PYD gava ku anha xwe tê xêr di va helwestê anê de baweriya min de dijî îrada miletê Kurd û pêşeroja wê na radiwestê li gor va nûçeyê ku anha belav dibin û em dibihîzin. Belê. Gelek spas ji bo mamoste Guman Hisên, çalakvanê siyasî û endamê Polîtbûriya El Partî gelek spas ji bo beşdarbûna te. Endamê.